Helkefta derbasbûna 20 sala li ser serhildana Qamişlo, Encûmena Niştimanî Kurdî roja 12 Azarê roja serhildana Qamişlo kiriye roja şehîdê Kurdistana Sûriya. Ji ber wilo îro roj me ev roj anî li bîra xwe anî. Xelkê me li Amûdê derketin vê roja hanê li bîra xwe bînin. Bi rastî serhildana Qamişlo miletê Kurd seranserî Kurdistana Sûriya kira yek ji endî werê heta Şamê bajar bajar tedamun kirin bi serhildana Qamişlo û şehîdê Qamişlo re. Ya dî jî ew dîwarê tirsê, ew dîwarê ku rejêma Sûrî û nîzama stemkar ew ew dîwar miletê me karîbû wî wî dîwarî bênê xwarê, wî dîwarî biherifênê, ew dîwarê tirsê. Ya dî miletê me karîbû coğrafya Kurdistana Sûriya bi dinya û alemê bidê naskirin. Qediya Kurdî jî tedwîr bû bi serhildana Qamişlo û bi xwîna va şehîda. Îro roj em dibêjin em soz û peymanê nû dikin ji va şehîda re em ê li ser rêya wa bin heta miletê me bigihê mafê xwe, mafê çarenûs heq tehrîr mesîr ji bo miletê Kurd di Kurdistana Sûriya de. Her sal Encûmena Niştimanî Kurdî bi hêvî radibin vî çalakiyê ev wefedariyê ji van pakrewanê re ê ku 12 Adarê şehîd bikin li merhelê. Ev pakrewana niha bi rastî xwîna azadiyê ev xwîna wan bi rastî dara azadiyê av da û şax û tazê xwe berehet da. Her ev rêperîna hanê miletê Kurd giştkirî bi eyndî werê heya Zorava heya Ewropa Derek nema ku Kurd bê ranebûn bi vê çalakiyê didê vê nîzama faşîst li Sûriyê û dîwarê tirsê ji kelandin û her wiha û her sal wê miletê Kurd wê pêkanîna hanê wê van pakrewana ev wê bibin mûmî mûmiya riya azadiyê riya hurriyetê riya serxwebûnê.